Mezintirîn ahenga Newrozê li Ewropa careke din li Elmanya tê lidarxistin. Konfederasyona Revenda Kurdistanî îsal careke din mezintirîn ahenga Newrozê li Ewropa li welatê Elmanya li dar dixe. Ji bo vê mebestê jî civînek ji bo amadekirina wê ahengê li bajarê Hêrnê yê Elmanya birêve çû. Di civînê de Serpiriştiyarê Konfederasyona Revenda Kurdistanî Şîfa Barzanî gotarek pêşkêş kir, tê de got ew hêvîdar in Newroza îsal ji ya sala borî baştir û mezintir li dar bixin. Şîfa Barzanî got jî ew dixwazin ahengeke Newrozê li dar bixin ku serê Kurdan li Ewropa bilind bike û ew rûyê ciwan yê kultûr û ferhenga Kurdistanê nîşanî hemû cîhanê bidin. Şîfa Barzanî got jî Newroza sala borî dilê dijminan teqand û dilê Kurdan xweş kir. Jinên Kurdistanê ez. Vî miletî û hunermend. Ewa ku em evro çînîn, berhemê wê sibey di hev de sînîn. Bizabit ev ew roj e, ewa ku evro lêre em hemî kom bûyî, bi dilekê nîştîmanî yê kurdanî û berhemê wê înşallah dê Newrozek bît gelek li Newroza 2025 ê meztir û xweştir û baştir û bi navdar. Her wiha min divêt ez gelek spasiya wa birader û xwişkêt me bikên ewêt ku zehmet kêşayî ev kobûnewe lêre rêk xistî. Min nevê nava bînim çunkî maşallah zor in îhtîmala navekî li bîr kem paşî dilê wa li mirove bimînî. Destxweşiyê li hemiya dikem. Hêvîdar im kobûneweka berhemdar bît. Ew komîtê têne çêkirin hemi layek bi ciddî wergirin. Em Newrozekê çêbikeyn ku serê me hemiya li vêr bilind bibî, serê miletê me li her çar parçeyê ku parçe nîne dir bilind bibî û em pê pwestîn dîsa rûyê ciwan yê kultur û ferhengê miletê me yê Kurd pêşanê hemî dinyayê biden ku em gelekî aştîxwaz în. Li Newroza 2025 ê eva ku li bajarê Köln çêbûyî bawer bikin dilê dujmina teqî. Û we dilê milyoneha Kurda xweş kir. Niha jî xelk pê taxivî. Em Kurdîn Kurdistanî ne, tenha alayê me alayê Kurdistanê ye. Em li vir în Kurdayetiyê bikeyn û Kurdistanî bîn. Ricayê li we hemiya dikem. Spasiya hemin wênerê ehzabê siyasî dikem ew ê ku hinda sala xebat kirê lêre ne. Bes hedefê va ehzaba hemiya Kurdistaneke azad e. Kurdistan lazim e seroyî mesleheta hizbî û şexsî bî. Destê xwe biden destê hev, vêk ra şol bikeyn ku em pê xwestîn rûyê ciwanê gelê xwe nîşanê hemî dinyayê bideyn. Ez ê xweşhal im bînim her wesa ku Kurdê her çar parçêt me Rojhelat, Rojava, Bakur û Başûr lêre ne. Hunermendêt nasdar lêre ne. Xwişka Nazdar tu bi xêr hatî ser çava. Û nûênerêt me yêt perlemanê lêre ne. Ez gelekê dilxweş im û dubare ji keme ve. Ricaen Kurdayetiyê danêne ser mesleheta hizbî û şexsî. Û ew rênemayêt ku li va komîta der diçin hemi bi dil û can wergirin, şêweyekî rêk û pêk rêve biben. Ez bi xweş dê li gel we bim heta Newroza 2026 ê û piştî hingî înşallah dê ahengekê girîng ku gelek meztir bî la 2025 ê. Newroz bû me nabî bibîte çalakiyek piştî çalakiyê heyek pişte mala xwe rûnê û pêş telefizyona bibênê belê Newrozek mezin me çêkir û û bibên xelas. Newroz lazim bibîte pêvajoyek bû miletê me. Pêvajoyek bî ku serê me bilind ke hemya. Nasnama xwe em nav Newrozê de dibînîn. Li va welata me calê zorê da em em lêre gelek şor bikîn. Ewro ez dibînim ku nîzîdetir sed xurtêd me lawêd me li Federasyona Lawan li vêrê ne. Bi xêr hatin hemi lehek bi ser çava. Li hemi cêd Ewropa hatîne. Piştî Newrozê biçine nav civaka Ewropî. Mecalê şolê zor e. Mecalê pêşkeftinê zor e. Harî xwişk û birayê xwe bikeyn li welat, welatê xwe berev pêş bibeyn. Bibîne cisreka peywendiyê bo pêşkeftina welatê xwe li hemû biwarekê û bibîne sebebê hindê zêdetir navê Kurd û Kurdistanê û alayê pîrozê Kurdistanê bilind keyn. Roja me ya dirêj e min nevê zor wextê we bigirim. Hêvîdar im hink hemî serkeftî bin. Selametî û tenduristî vegerêne malê xwe. Û her bijî Kurd û Kurdistan. Ji kawa.